Dem baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM win bi xêr hatinin bi xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Win aniha li me guhdar dikin ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo û bi şêweyek zindî tê weşandin ser rûpela Facebook Bûyer Erebî. Li dûv pêvajoya koçberan em qet nawestin, ji ber ku ew li kur bin serê gelê xwe yê Rojava bilind dikin. Rêz û hermetê me ji hemû koçberan re heye, lê koçberê serkeftî bêtir bala me wek rakhandin dikişîne, ji ber ku ew dikeve rojeva navdarî û afrêneriyê de. Mêvanê me yê îro golarê Kurd Egîd Xelîl e. Ji bo em ji nêzve mêvanê xwe nas bikin li vê parçeya vîdeo guhdar û temaşe dikin û vedigerin xeleka xwe berdewam dikin. Navê min Egîd e, ez ji Sûriyê me, ji Qamişlo dayik bûme di 1989. Bîdayeta me li Muntexebê Medares li Qamişlo me dest pê kir. Ez çûm Muntexebatê heye Muhafizê Hesekê, min li wir lîst. 1999 bû dibêjim. Ji xwe em bitûla me yê muhim ji min re Kas Alem Naşîn bû. Ew jî 2007 bû. Min li wir lîst li Koreya Cunûbî ye. Piştî wêna jî em çûne bitûla Behr El Abyad Mutewessit li Îtalya li bajarê Bîskara 2009 bû. Piştî wêna ez hatim Kurdistanê 2012. 2012 min li wir heta 2016 lîst. Bidayeta min jî li Nadiya Birayetî bû dereca yekê bû. Salekê ez li wir lîst derketim dereca mumtaz. Min li di sal li bajarê ku ez tê de me Muqataa Torîngin navê bajarê Miyenayê. Di sala min li war lîst dereca pênca bû û balîga dibêjin jê re. Û piştî wina di sala du ez hatim Nadiya Namburg. Baştirîn hars li Olimpiyatê Qeter min stend. Ez silavê xwe ji we tevar dişînim û înşallah min kêf û xweşî bin. Dema te xweş be birêz Egîd tu bi xêr hatiye bernameya me. Dema we jî xweş be silav û rêz ji we teva re û înşallah hûn kêf û xweşî bin xweşika min hêja selam. Spas. Me di riya parçeya vîdeoyê de we ji nêz ve hûn nas kirin. Em dixwazin hûn li ser qonaxa jiyana xwe li Sûrî biaxivin. Dixwazim bizanim cara pêşîn kengî te tevlî bû? Bidayet ez silavê xwe ji we tevar dişînim, ji Qenata Boyer jî re û ji çi hevalê me guhdar dikin û malbata me û dost û hevalê me gişar e. Bidayet navê min Egîd Mûsa Xelîl, ez ji Sûriyê me, bajarê Qamişlo dayik bûme. 1998, 89, afwan. Bidayeta me ez li Nadiya Cîhad Qewaid bûm ê biçûçka. Belê. Destpêka wîna ez mihafiza Hesekê me me lîst. Kijan salê? 1999. E. Di wê de ez li Nadiya Cîhad ez min dest pê kir bi eşbal û naşîn heta ez gihatim rical. Muntexebatê mihafiza Hesekê me lîst li misin dikirin wek muqataa. Mesela wek pê muqatayê şerqiyê mesela Dêrezor û Reqa, Cezîrê me bi hevdu re lîst wek tecemû çêdikirin. Ez li wê de ez navê min hat Muntexebê Sûrî yê Eşbala. Belê. Me dest pê kir 1001 ez bi ware bûm. Wê çaxê jî em 11 haris bûn ji 11 gulçî bûn ji 11 muhafeza bûn. Ez û yek man ew ji Helbî bû, Hersê Îtîhad bû. Di wê navê ez çûm Naşîna jî 2007 bi war lîst. Di sala ez bi war mam. Ji xwe butula a ji min re muhim gelekî Kas Alem Naşîn bû 2007 bû. Li Koreya Cinûbî ya me lîst. Belê birêz Egîd em ê bên ser lahengiyên te lê ez dixwazim bizanim ji ber çi tu nebû lîstikvan tu bû golar? Bi rastî bîdayeta min ez lîstikvan bûm rastî. Me nizanim ez hestiyam haris baştir im yanî golçî baştir bûm. Belê. Me tabian wê çaxê li medreseyê stazekê min hebû silavê xwe jê dişînim Sazî Xelîl sazî min erebî bû. Hişt me li sefê de tedrîb dida min. Li sefê min şeceand. Hişt ez yanî ez derbas bûm Nadiya Cîhad. Ez çûm Nadiya Cîhad. Belê. Temrî xwe kimiland guware heta ana ez mam haris. Belê. Ew heta ana ez gol gola dilîzim. Belê gelekî baş. Tu dibêji mamostê te ê zimanê erebî bû alîkariya te kir? Belê sazî min ê erebî bû, saz Xelîl bû e. Li medresa li Mihemed Elî Zênal. Belê. Bi giştî kî alîkariya te kir û te li ber destê kîjan rahînerî xwe perwerde kir? Li ber rema ez bîdayeta min Nadia Cîhad şînim. Bîdayeta min Kaptên Mazin Cazî bû. Eşbala min re bû. Qewaid min re bû. Belê. Du wê de ez çûm Naşîna Ustaz Ebdulezîz min re bû. Ustaz Lazgî min re bû. Mihemed Serdînî min re bû. Heta ez giyam Ricala Kaptên Ziya Tean û axir şî Mihedîn Temo ez stavê xwe ya gişar dişînim. Ez bin destê gişa de bûm yanî ez bêje ew giş mir teebîn. Belê. Gelo bandora tu golarên cîhanî li te bûye Egîd? Çawa? Bandora golarên cîhanî tu bi kesî esiriyên van hersên alemî? Bi rastî kêfa min ji hersê Îspanya re dihat û Îtalya re Casillas û Buffon. Min ew îxbarê wan tebandik meselen. Beş pêvana de hew. Belê. Li Sû her wa dihat. Belê. Em ê bên li ser lahengiyên ku tu peşdarî wana bûne. Li Sûrî tu çû peşdarî çend lahengiya bûye û tu kîjan tîman re lîstiye? Li Sûrî jî ez bi Nadiya Cîhad re mam heta 2012. Eqid ji min re dihatin bi rastî ji Nadiya Umeya ji min re hat, ji Nadiya Cêş ji min re hat, ji Îtîhad ji min re hat. Ê Nadiya me nedişt ez derê dua ez derkevim ji xêrê wê Nadiya bîzim. Ber zurûfê Nadiya wilo bûm bi rastî. Yanî wek hersekî muntexeb bi mermayê em mihtacî wî harisî ne. Ê min jî dixwest ez misteqbelê xwe bibînim, ez ez jî wek va xortê hevalê xwe li derve dilîzin, ez jî wek wa bim. Dibêjin me'elesef bes Nadiya li ciha tenê lîst û bi muntexebê Sûrî mir lîst. Belê. Ez dixwazim Tu ji me re bêje ser çend lahengiyên peşdarî wana bûne dema tu li Sûrî bû? Li berê li Nadiye Cihad bi hew dereca ewil me lîst sala bû 2013 12 13 bêjim bûn dereca mumtaz. Li Muntexebê Sûrî de Butulatê me me Kas Asya me lîst. Kas Asya mesela me li Qeter lîst, li li Siûdiyê me lîst. Butula Olimpiyat London me li Îtalya lîst. Butula Kas li Alem li Koriya taban me lîst vaya. Ev ev butuleke me lîstin. Ev butulatê ku tu behs dikî tu wek tîma cîhat çû yan çawa? Ez taban ez navê Nadiya Cîhad ez derbas bûm. Belê. Cîhad wek dibêjin mesela her heftîkê mesela di heftiya wek destpêka muntexeb dest pê dikir wek dibêjin postek rêztelak çandin Nadiya Cîhad ser faks bi ku navê min tê de ye mesela Egîd Xelîl dibê filan tarîxê iltîhaq bibe bi me re. Derbasî Muntexebê Sûrî bi, ji misin heftîk marayî me esker hatin temrînê. Îhtîmal xaricî Sûriyê be, îhtîmal di Sûriyê be. Di wê fetreyê de dibî ez nav wa de bim. Teban ji nadiya cîhad ez çûma muntexib. Belê, gelekî baş. Wek golarekî navdar çi astangî di destpêkê de hatin pêşiya we? Dest tengî tiştek Zehmetî, siûbat çi hatin pêşiya we? Zehmetî tiştek me yanî ez ji min re hat pêşiya me ez ez derneketim ez bêtir ew dibêjin ez neşeherîm. Yanî helmê bû min dixwest ez bêtir bim tiştekî ku mestir yanî. Belê. Ev dest min derket. Bes hinek siûbatê me jî hebûn di nadiya cîhad teban di aliyê aliyê demê de aliyê techîzat madiyên yanî ne endiyê xaric xaric bûn. Ev teban wek dibêjin werdekî me tune bû nadiya cîhad. Li daxil metaemê we hebûn, melaebê we hebûn, erdê we hebûn. Wek dibêjin mal esef li cem me ev tiştana kêm hebûn. Yanî mabûn wek dibêjin şerîkat, hinek dost in, heval alîkarî me dikirin. Yan Îtîhada Sûrî alî me dikir carna piçekî. Bes em bende em bendeva bûn ji xwe ev tune bûna bi rastî. Aliyê me Nadiya Cîhad her her bi aliyê xerabniyê dire. Belê. Te berê xwe da Başûrê Kurdistanê sedemên koçberiya te çi bûn? Sedemê koçberiya me ez li ber berê ez baz bûm Kurdistana Iraqê ez çûm Tirkî heftîkê li wir mam. Min dixwest ez li wir jî kar bikim ez li wir bilîzim. Em wêrê min li wir nemeşiyan. Piçek zehmet zehmetî li wir hebû. Ez hatim Kurdistanê 2013 bû. Ez hatim li ber heta 2012 jî ez li Muntexebê Sûriyê bûm. Jê pê de destpêka şer çêbû li li Sûriyê. Ez diçûm dihatim seriya Basa. Yani 10 saet 11 saet ser wariya. Belê. Çek zehmetî min dît. Bîdayeta şer ket Dêrezorê de Min nema wêrî bû ez her werim. Bi sê cara jî me îtizarê xwe qediman ji Îtîhada Kura re qebûl nedikirin. Wek dibê mesen harisekî yanî hêjayê li cem me heye em naxwazin sûd bi dest me derkeve. Axir sal me bi war lîst 2012 ez çûm butûle me li Vietnam bû bo îltîhaqa Olimpiyat li London bibe em ser neketin. Ez vegeriyam ez hatim Kurdistanê. Li Kurdistanê ji min 2013 lîst heta 2016. Belê. Tu ji me re behs destpêka xwe li Başûrê Kurdistanê bikî, taybet lehengiyên Kurdên Sûrî li Hewlêrê. Tu ji me re behs bike. Bîdayeta min ji xwe ez Nadiya Birayîtî bûm. Belê. Efwan Nadiya Pêşmergeyê Hewlêrê bûm li Hewlêrê. Salekê mûsim nîv mûsimî min bi war lîst. Dûr ez hatim bi Qamişlo, şixulê heftîkê ez li malê mam, îmtîhanê me hebûn sifê niha. Me me qedimandin ez hatim Nadiya Birayetî. Nadiya Birayetî jî dereca ewil bû. Ew nadî jî wila min bi war eqd bi war çêkir. Ji min jî digotin ev 15 salê me ev ferîqa me derneketî dereca mumtaz. Me ew sal bi war qedimand em derketin dereca mumtaz. Belê. Ez bûm û Ebdulqadir Taha ew jî mihacimekî gelekî baş bû. Ji xwe ew sala hedaf derket. Ez slavê xwe jê re diçînim. Û piştî wê navê ez çûm Nadiya Pişmergê Silêmaniyê li Silêmaniyê mûsimekî min war lîst. Ew jî dereceya ewil bû. Û piştî wê ez hatim Nadiya Hindirîn. Ew jî nîv mûsimî war lîst. Berî ez derbas derkevim ji Kurdistanê. Ew jî mûsimekî yanî nîv mûsimekî gelekî baş bû. Bi ware bûm. Slavê xwe ji we teva diçînim. Û dûr ez hatim Almanya. Belê. Dawiya 2016 ez hatim Almanya. Belê gelekî baş Egîd. Serkeftin ji bo te û ji bo karê te. Em ê navberekî kurt bistînin vegerin pirsê xwe. Careke din wan bi xêr hatin guhdar û temaşevanên Bûyer FM vê xeleka nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Mêvanê xeleka me Golarê Kurd Egîd Xelîl ji Almanya me re ye. Careke din tu bi xêr hatiyî Egîd. Sax be Xwedê razî be zor spas. Spas. Egîd hûn çawa û di kîjan matşê de hatin hilbijartin wek golarekî serkeftî? Yanî çi mibarekî ku ez pêş ketime bi ser ketibûm yanî Belê. ya ku Te derket zexîra min de be. Te derket ke afdal haris te xelat stend. Bi rastî a ji min gelekî muhim bû ku nadiya min ê cîhat derketin dereca mumtaz. Ev gelek ji min muhim bû. Belê. Wa di dua ez li li Qetar baştirîn haris derketim li wir. Me Bitulat Sedaqa me li Qetar me lîst. Xîlalê çar mubarek bû ez baştirîn haris derketim bê gol. Rê ew bû ji min re. Belê. Serkeftin Egîd. Spas sax be. Ciyawaz îxtîlafa di navbera werzişa ku te li Sûrî dikir û a ku te li Almanya berdewam kiriye. Çi ye îxtîlaf nav her du ka de? Xwedê ez li îxtîlaf li aliyê vir teban ez li vir dîzimana ne wek ne wek nadiyê muhterif teban ne wek Kurdistanê mesela ne wek Sûrî bûn yanî a baştir li Sûrî bû bi rastî em me bi dil û canê xwe lîst. Heta li Kurdistanê jî yanî mesela carna em dixesirîn ne wek ne wek yanî ew rihekî çêk tune bû cem wan a. Ji xwe li Almanya jî wek bêjê vir heta dereca pênca jî mewhîbe ne yanî wek bi hîwayet in ji xwe dîzin. Belê. Li vir yanî ew çîk li cem we tune bi rastî wek bê sebebê xesaretekê naştexile mesela wek îctîmaateke çi nakin ev sebeb heye mesela eqûbe hebin tiştekî din hebin mesela ne wek me ne bi rastî. Vir ne îhtîraf li cem me haliyen dereca heta dereca pênca vir îhtîraf e. Lê ez li vir ana dereca şeşa dilîzim bêjin Landesliga. Taban wexta ku ez mesela ez dixesirim ekîd ez aciz dibim hinek yanî laib hinek aciz dibin taban li me bes ne wek çîkê me Sûrî ne wek laibê me Kurdî ev ê me li Iraqê dilîst û li Sûrî me dilîstin. Belê. Li cem we ev çîktinê gelekî belê. Hûn kîjan tîmê re aniha dilîzin li Almanya? Ana ez li vir ez Landesliga dilîzim dibêjin dereca şeşa. Sala ez hatim dawiya 2016 bû. Ez hatim li vir bajarê ku ez lê bûm muqataa me Toringen bajarê Yena Uba Lîga min dilîst dereca pênca ew jî dibû îhtîraf. Ez di sala min bi war lîst û û aniha peleya şeşa ye? Ji min re hat. Ez ana peleya şeşa me. Belê. Ez bi war dîzim ev di sal ez bi war im. Lîstikvanên Kurd di nav tîma we de heye a Almanî? Li cem me di lab Kurd hene ew jî yanî yek her du jî teqrîben 17 salî li vir bûn. Navê we? Yanî meqseda min yanî 17 salî we li Almanya ne. Belê. Navê wî Mehmûd e û yek navê Nêçîrvan. Kurdê Rojavan in? Belê Kurdê me yê Rojavan in. Belê. Aniha çi lehengî û maç li pêşiya we hene di demên pêş de? Ana me dest me dest dewrê kirî. Ev çar mubare em me dest pê kirî me xilas kirine. Em me di foz anîne û teadilek û xesaretek. Her sebt mubarê me ne. Ber her sebt û lehda etlê virin Elmanya. Ji xwe sêşem em sêşem û pênşem tedrîbê me ne û sebta mubareyî. Ana zê sebta bê mubara me heye. Belê. Hûn difikirin tîmek Kurdên Sûrî li derveyê ave bikin û tevlî lehengiya bibin? Bi rastî li li Almanya gelek ferîqê Sûrî hene yanî Kurdê me yê Rojava hene. Wek nadiya Kurdistana Boxum heye, Azadî Kîl heye, gelek ferîqe hene ez navê wan nizanim wek bi silavê xwe ji we bişar çînim. Belê ji ber çi tevlî wan nabe Egîd? Bi rastî ez nadiya Kurdistana Boxum heye ev ji xwe pênc saeta dûrî min e. Bi. Bi rastî ji ev teqrîben ev sê meh ji min re dibêjin dibê wer em ê yanî alîkarî te bikin û morê te min gişî bimeşînin. Lê piçekî zehmetbûn heye li vir ne wek neqla xanî heye, neqla şixul heye, ewraq hene yanî piçekî zehmetbûn cem me heye li vir. Yanî wek dibêjin dirêj e. Belê. Ne wek li cem me meselen Sûriyê nadiyek eqdek min were ji Şamê ez rastim hem Şamê. Piçekî vir zehmetbûn heye ji aliyê ziman heye, aliyê meselen aîle vir heye, ez zarokê xwe bibim Divê ez nivj nokê xanîkî bigerim, ji min re şixulekî bibînin, ez riya şixul herim wî bajarî. Divê ez wek bêje rewda lawkê xwe bibînim. Belê, zehmetî gelek hene. Heta ez çek zehmetbûn li vir heyî. Ji ez nizanim îhtîmal sala bê înşallah ku umûrê me çêbû belkî ez herim aliyê welê. Belê. Gelo rojek heye em bibihîsin ku Egîd Xelîl bûye golarê futbolê di Ewropayê de? Bi Xwedê dibêjim zehmet bûn heye li vir. Li vir piçek emir dore Xwedê li vir. Yanî însan li vir li eb xwestin çekî futbolê bilîze ji xerî yanî futbolê çi lîske hebin. Emir piçekî li vir dore xwe dilîze yanî îhtîmama we gelekî ji bin bîstan e. Piçekî emir piçekî vir dore xwe dilîze bi rastî. Ez çûm nadî Dereca çara vir ew jî îhtîraf e. Heftîkî ez bar temrîn yanî ez bar min dest pê kir. Bi rastî gelekî kêfxweş bûm. Gelekî min dixwestin wê çaxê eqd çi girbûm sê hersar e. Piçekî muderib got yanî wek dibêje îştixaliya me kêm wek muderibê herasa wek îdareyê li ber got li eba meselen îhtîmal min te rast nederbas kiriba ferîqê. Bes di haris sê haris li cem me ne me eqd war çêkirine ê çarayê. Divê em wek bê îdareyê ronîn, em derbê herasa ronîn. Piçekî îro wek bêje mişkile çêbû. Û piştî wê nade yanî nema qal kirin. Û ez jî yanî ez rêya de xwe berdewam dikim çi derece bij min re ne eşkal e. Li ber Belê. hişkirina min ji futbolê re, hişkirina min ji riya de min re ez tabiînim. Belê. Ji kesên lîstikvan re ku koçberî derve bûne hûn çi şîreta li wan dikin? Rastî li vir wek dibêjin çi însanekî wek yekî xor dibe biçûçik bi emrî yanî bin bîsta bi vir kêfa yê ji fetbola yê pê li xwe miqate be biçekî ê bigê ber vir gelekî sehl li aliyê me ne wek mesela li cem me le'eb hebûn li Sûrî ke mesela mîsal li cem me li Qamişlo le'eb biçûçik bû mesela em ez haris mesela me dilîst Hersê bin me biçûçik bû. Ihtiyatê min sem biçûçik bi. Em gelek zû firsenat me daîba. Li vir firset didin te. Ihtimamê biçûçik dikin. Emre 17 salî 18 salî bî ferîqat lîzin. Ferîqê derece ewil lîzin. Bundesliga lîzin. Yani ihtimam gelek li vir heye. Gelek le'ebê me hem li vir yani safê xwe ji war diçîne Xwedê wa wefiqîne bes biçekî yani xwe miqate bin. Bixwazin ê çê bibin. Tiştek zehmetbûn vir tune ye. Belê. Em gihan dawiya dema xwe ku peyama we, peyama Egîd çi ye gotina te ya dawî? Gotinê me înşallah her sal em kêf û xweşî bin. Ez silavê xwe ji we tevar dişînim û înşallah hî umûrê me ji aliyê şer de bisekine û aliyê rojava xastin. Em ji bo em mirov em jî nêzîk ne dûr em ehlê xwe jî bibînin bi rastî teqrîben ev pênc salê min ehlê xwe nedîtiyê tenê ez li vir im. Û ez ji xêrê ji gişar dixwazim û Xwedê Teala gişar biwefqîne înşallah. Gelek spas Egîd. Serkeftin ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Wê tu sax be zor spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe, em bihêvînin we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim Golarê Kurd, Egîd Xelîl ji Elmanya ma re bû. Spasiya hevalê xwe dikim Arîno Palo, Ela Heso. Ez bo re bûm Selam Ezîz, heya demek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî. Li çi welat be û li ku deverê cîhanê be, mirov dikare serkeftin bi dest bixe. Lê tiştê ku her timî tê xwestin, hezkirin, îrade û xebat.